Simoy Blow û bisikletvanên bermahiyên xwarinê ku ji pişesaziya xwaringehê ya Melbourne derdikevin kom dikin. Da ku li şûna ew wek gilêş werin civandin. Bi avayekî kêrhatî mîna zibilên çandiniyê werin xebitandin. Dahat bîra kê ku berhevkirina çopan wê wateyeke nû bîne jiyana mirovekî. Wî karî armanc û sedemeka nû daye min ku ez serê spêdê ji xew radibim lûma ez pir spasdarim. Li gor pêzanînên fermî, Avustralyayê her sal nêzî 7.6 milyon ton xwarin û vexwarinê davêjin çewpê. Ev bo her yek kesekî dike 312 kilo. Yan jî bo her malbatekî xerçkirina dora 10,500 dolaran ya salekî. Li Avustralya asta israfkirina xwarinên organîk pir giring e. Afiyek wa tedare ji ber ku yek ji sekterên herî mezin ya telkarî û xwarineya cîhanê li vêrê ye. Ji bo guhertina wê rewşê, şaredariya Melbourneê dest bi projeya şopdarê gilêşê kir ku bermahiyan ji xwaringehên li bajêr berhev bike. Bermahiyên komkirî wek zibilê çandiniyê têne veguherandin û li park û baxçeyên derdora bajêr têne bikaranîn. Heya niha 7 ton bermahiyên xwarinê ji çopbûyînê hatine filitandin û ne tenê jîngeh ji vê projeyê sûd werdigre. And then we Em kar didin mirovan û piştre em alîkariya wan dikin ku tu warê kar da çêtir bin. û fêrî hemî tiştên ku hewcene dikin ku ew bikaribin li cihên din jî karan bibînin. Berî ku beşdarî projeyê bibe, rewşa bilo nebaş bû. Wî xwendingeh nexedandibû û di dîtina kar de zehmetî dikşand. Min ji xwe bawer nedikir û min xwe biçûk didît. Lê bo wî niha her tişt guherîye û ew di projeya şopdarê gilêşê de dixebite ku armancekî dide wî û her wiha ew alîkariya jîngehê dike. Ez dê bixwînim ku bibim karmendê elektrîkî. Ez pihêvîme û dixwazim vî warê bidomînim û ew hesteke pir baş e. Dema ku Blow plana xwe ya siberojê bi vî rengî diyar dike, dibêje ku ev proje ji bo her kesî qezence. Özlem Yasak, Dengê Amerika.